Belê temaşevanên hêja, em herin bajarê Efrînê, Ebdirehman Apo endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê bi rêya Skype'ê bi me re ye. Dem baş. Belê, zanyarî li ser girtina endamê we yê bi navê Îdan Umer çi li cem te hene? Kengî hatiye girtin? Çima hatiye girtin? Êvara we baş be. Doh bi hîvarî doh saet 10 9:30 hêzek ji hêzê PYD bi ser mala hevalê me mamoste Îdan Umer ve çûn û bi rastî jî wek do ew zanyarê li cem e, agadariyê li cem e ku doh bi hîvarî dor malê wî pêç kirin û pirsek jê kirin ku tê me re here mexferê, mexferê beradê ji ber ku lêkolînên ji bo wî hene pirsin êkê jê bikin. Gotibî pirsan karin vir me bikin, gotibî na tê bi me re here mexferê, dû re jî em ê binerin em kê çi bikin. Bi rastî ji wê demê de ji hîvarî heta roja îro Xweda xwedanê wî kesî, wê hevalî lê digerin. Heta niha nizanin li ku derê ye, cihê wî winda kiriye. Bi rastî taban ev dibên hêz a YPK bû û tevlî asayîşê ew birin bi rastî wana birî yanî li cem wana ye lê rewşa wî heta roja îro heta vê deqê nebîniye li ku derê ye. Ew jî belkî sedemê de em zanibin ev mamoste hevalê me endameke di Meclisa Mantiqî a Çayêrîlû hevalekî xebatkar e ji mêj de û naskiriye di wê deverê de û bi rastî ji helwestê wî ê niştimanî û çi netewî bêline li ber çav in. Em dibînin çawa ev kes tê girtin bi vê şeklî û di birine şevê de wekî divê tê girtin ekîd ji bo helwesta wî siyasî ne tişkî din. Dema ew girtin wa negot diyar nekirin bi çi sedemê wê em bêjin lîkolînê pê re bikin. Rastî gotinê çend pirs hene li ser wî dibe yekê jê pirs kin wek xwedanê wî ji me re gotine û dê re jî wê vegerê. Heta vê deqê ev zî teqrîben 20 saet bêtir heta niha ciyê wî nebîniye. Lê em zanin ev hevalê me bi rastî ji berê de wek kesek naskirî di wê deverê de çalakî wî hene, livê wî heye, naskiriye ji bo xelkê, ji bo xelkê wekî dibê. Helwestê wî temamen a vegû niştimanî û a netewî naskiriye di wê deverê de. Bi rastî ev jî em têxînin di mesela ku êrişeke li ser partiya me Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Wek berê girtiyên me hemî ji bo helwestên wan hatine girtin, ev jî yek ji wê halê ye û hêviya me ku ew bêtir tê de nerin wê hevalê me serbest berdin û ev jî cihê şermezarkirinê ye ku welat kesêd welatî û niştimanperwer tên girtin û kesêd ewlekarî di hundir Efrînê de ê girêdayî rejîmê serbest in û digerin û bi rastî kes tade di wana de nake. Ev em dibînin arasteke tîcayê partiya me dibe ev warê sekinandin ji ber ku yekrêziya Kurdî pêwîst e û gerek e em li hevdu bikin va lêvegerina siyasî hatiye rawestandin. Bi rastî ew sebebê rawestandina vê karî ne. Ber ku girtin Belê mamoste belê belê li Dêrikê û navçeyên din yê yê Rojavayê Kurdistanê ciwan e ji bo leşkeriya neçarî tên girtin û revandin li di bajaran de. Ev diyarde li Efrînê heye yan tune ye yan tenê endamê partiya we tên armanckirin? Bi rastî ev di meha Azarê de wek tiştek hebû, wek propaganda ew diayek hebî ku wê xorta kom bike ji bo leşkeriya neçarî. Lê di meha Nîsanê de gotibin wê kom bikin. Bi rastî niha jî ev metirsî li cem xorta hemiyan heye. Xwe derin li sînorê Tirkiyê dixînin û derê jî gelek tên êşandin û tên pirçiqandin. Leşkerê Tirkî wana wana bernadin vê şeklî heta berî vê bi du roja gule di wana werkirin hinek ji wana şehîd ketin. Ji ev ji ber vê ku leşkeriya neçarî heye xurt belê gelkî ditirsin ji vê halê ji ber ku dibên gel bi kar hevbeş bê em misteed in herin xwîna xwe bircînin. Karek girêdayî her du encûmana bê em misteed in bikin vê karî. Bes ji alîkî tek de ji partiyekê vê karî em em nikarin xizmet bikin ji ber ku ti biryar siyasî ji me re tune ne em vê karî leşkerî bikin. Ji ber vê bi rastî zorek li ser xorta heye, xortê wan jî bar dikin direvin û sînora xwe dikin û gelek zehmetî dibînin. Em jî em dibên ev jî dîsa tewecuheke armanceke. Ku ku ewna dikin ku partiya me qelis bikin, vê rêbaza Barzaniyên Nemir qelis bikin, bêtir di vê halê de şixlî wan û karê wan kî tê kirin. Bi rastî Nexwe ta niha bibûre mamosta, bibûre ta niha kesek ji bo leşkeriya neçar li Efrînê nehatiye girtin ji aliyê esayîşa bi ser PYD'ê ve. Xwedê heta vê deqê ev diayet in, kesê bi niha birine tune belkî ev gav di rojên pêş de were meydanê. Ger ku xort birin û kes nemîne bi rastî gavê were sikinandin. Na ku xort li vir bimînin bi qenaetê me wê berdewam bikin di wê karî de ta ku ev xort kesek li Efrînê nemîne. Belê. Di derbarê ew malên ku PYD'ê destê xwe danîbûn li ser wa tu agahî li cem te tune ne li ser malnê nuh yê ku PYD'ê dest danîn ser wa û gihane çi qonaxê yanî ji westandin xwediyê wan mala dawa malê xwe dikin yan çawa çêbû mesela? Xwedê ev gavek ecîb e ji aliyê vana de bi rastî jî ev ti carî xizmet rewşa kurdî û devera kurdî û Efrînê û miletê Efrînê bi carkî nake tiştî dînê kurdayetî jê nebe bi rastî ev heqîqetik e wa li gundê Senarê li gundê Anqelê li Şiyê li Qermitliq wa li gundê Keferderê li Çeqela û li deverên din jî desta didin ser mala ew mal jî bêtir ê kesê welatparêz in hevalê di me ne lêngerê di me ne. Kesek piştvaniyê rêbaza Barzaniyê nemir dikin. Ev jî ji ber vê ecîb e ev gav tê kirin. Em me got şexsiyê wana tê îstihdafkirin belkî em me malê di wana, milkê wana heta milkê di wana jî dibin. Wan gundê Çeqela di sê heval me hene destê xwe dîne li ser malê wana, li Senarê hene. Ev jî kar hîn berdewam e. Hêviya me ev kar biskine. Rastî ev ê pêgîne tişkî ne baş. Em herîs li ser Silmil Ehlî, em dibin Silmil Ehlî gelek em gişt. Biparêzin, lê ev gav bi dihana ê nakeve xizmetê Kurdayê ticarî, ev meselê aştî Xezzê Silm el Ehlî ne tê paristin pê. Ev gavna darê milet wesyan dixîne û dêrê jî zêdetir nakokî bêtir bin û lêvekirina siyasî jî çûn da here bi carkî. Belê ew malê ku PYD destê xwe deynê li ser wan, piraniya wan vale ne yan hin ji wan xelk jî tê de ne, xwediyê malan jî tê de ne. Bi xwe hinek vala ne û hinek jî mirovê di wana tê de ne. Hatine xeber dane yek ceme li gundê Keferdelê bavê wî tê de ye. Yekî din kurmamê wî tê de ye. A mamoste Ustaz Heyder a din jî Cîhad jê re dibêjin pismamê me ne. Ev jê re gotin li Keferdelê ev çêbû û ez duhul jî li wir bûm. Vê re gotine wenê malê vana vala bikin ji ber ku em kê destê xwe dînin ser. Yane mirovê di wana tê de ne yek bav e yek jî kurmam e. Rast ev tişkî ecayîb e û yekî kok tune min birayê me li vir in, kurê me li vir in, pismamê me li vir in. Ev dest danîna ser mala bi rastî karekî ecayîb e. Wê bêtir ji Silm el Ehlî li wir tê hêviya me û kesê vê gavna radibin bisekinîne ji ber ku halê Efrînê ava nema tehlûkê xençera û şûra û kêra û heta ev gavê dihana tûj bi rastî wê milet li wir tê hevkirê. Miletê hîn mayê jî. Wê sirgûn bibe û ya tiştna ne baş bike wê di pêşerojê de bi rastî miletê Kurd wê zirarê û ziyanê bikişîne. Ji Efrînê Ebdirehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan ne tu bi me re bûyî gelek spas.